Ev hemû pirse di demekî de ne ku vê dema ez tê de diaxivim, şerê di beyna asayîşa ser bi Rêveberiya Xweser û hêzên ser bi hikûmeta Sûriya, ser bi Wezareta Berevaniya Hikûmeta Nûkeya Sûriya li her du taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiye li Helebê yê berdewam e û di vî şerî de çekên giran bi kar tên. Em dibêjîn Hesedê û Şam ber bi kî ve? Îbrahîm Şêxo, Rêveberê Rêxistina Mafên Mirovî ya Efrînê ji Tebqa mêvanê min e, vê pirsê ji wî dikim. Hêja Îbrahîm, şer di navbera Asayîşa Rojava û hêzên ser bi hikûmeta Sûriya li Helebê berdewam e û çekên giran bi kar tên. Şam û Hesedê û rêkeftina dehî Adarê ber bi kî ve? Par baş te û te ra ji hemû temaşevanê wê hêzara. Îro saet 5 we jî belav kir di nûçeya xwe de êrîşên navberê her du aliyan hêza hundirî ya Rêveberiya Xweser li Şêx Meqsûd û a hêza giştî a Emnil Am a Hikûmeta Sûriyê saet 5 bi hev ketibîn û hinkî di wê jî me dît Di du endamên asayîşê birîndar bîn ji ber ku wên gule li wan barandibîn hêzên ewlehî giştî Emnil Am a Hikûmeta Sûriyê di wara Şêxan û piştî wê jî hêza asayîşê jî bersîva wan dan ji wir de jî yanî hat nîşankirin du kesî din birîndar bîn ji alî Şêx Meqsûd ve Kurdê wê taxê ne. Û hinek şer û pevçûn berdewam ne heta niha carna disekinin carna ew dibin ha dibêjin keçikek piçûkî birîn bûye li wê şerê de jî hinekî ya destê ser erebê we jî kirin aliyê asayîşê de. Yanî Baş e hêja Îbrahîm tu agehdarî. Ev şerê li her du taxên Kurdan Şêx Mexsûd û Eşrefiye li yê ku di beyna asayîşa ser bi Rêveberiya Xweser û hêzên ser bi Wezareta Berevaniya Sûriya li Helebê çêbûyî ser çi bû? Sedem çi ye mesela? Dema wê yanî em nizanin saet 5 hev ew rêbendê kontrolê hevbeş in ê asayîşê ne û ê emnil am her du hev re ne. Ew êk grûpê girêdayî Wezareta Berevaniya Sûriyê yanî tê naskirin ê de Emşat û Hemzet wan êrîşî li ser rêbenda asayîşê kirine di endamên asayîşê birîndar ketin. Û piştî wê jî Asayîşê jî bersîv dan li wê alî va ji alî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ve şer berdewam kir. Carna disekinê carna jî berdewam dike. Yanî niha sekiniye wek ave gihîştine me. Sedemê wê yanî ev hatina Heqan Fîdan Wezîrê Karê Dervayê Tirkiyê û şanda girêdayî wî li Şam in. Yanî em dizanin hirû vê serrojna berçav in ev mijara Ser tê guftûgokirin nîqaş li ser tevlîbûna hêza Qesedê ew îndîmaj em dibêjin tevlî artêşa Sûriyê nû wek şert û mercên Qesede dixwaze dixwazin wek kutleyê eskerî yek bimîne. Tirkiye bersîv dide dibêje em razî nabin lazim e perçe bibin yanî ew hel bibe xwe tevlî wê bibe û hikûmeta Sûriyê jî yanî heta wezîr Boçî ev şere digel hatina Wezîrê Derve yê Tirkiye Hakan Fîdan ji bo Şamê li Helebê çêbû. Sedem. Sedemê wan Tirkiye Wezîrê Karê Derva yanî heta ê berevaniyê jî Yaşar Guler jî got yanî em ti carî razî nabin qesede tevlî artêşa Sûriyê bibe wek kutleyek yanî wek laşakî lazim e hel bibe. Qesedê û hikûmeta Şamê jî bi rêkeftina dehê Azarê û em bibêjin bi garantiya Amerîka ev dixwazin vê pirsê çareser bikin. Heta Wezîrê Berevaniya Sûriyê Esad Şêbanî jî dibêje me bersîva Qesedê giştî me em li ser nîqaş guftûgû dikin. Em dibêjin em dibînin saet pêncê rû êrîşî li ser rêbendên asayîşê tê kirin. Hev sedema wê Tirkiye razî nabe. Yanî hir û biryara wezareta ew hikûmeta Sûriyê ne destê Sûriyê, destê hikûmeta Tirkiyê ye û di Tirkiyê de jî di alî hene, di teyar hene. Yek heqî ew Heqan Fîdan heye wezîrê karê dervayê, yek jî a îstîxbaratê Îbrahîm Kalin girêdayî hêza ew bibêjin hikûmeta hundirî a Dewlet Bahçelî ye. Heqan Fîdan naxwaze ev pirsgirêka Kurd aştiyê li ne li Tirkiyê çêbibe, ne li Bakurê Kurdistanê, ne jî li Rojava û mavera. Ama Hêja Îbrahîm. Ev rûke hewe dît Hakan Fîdan dibêjîtin heta di mehiya salê dawî molet e divê HSD bibîte beşek ji artêşa Sûriyeyê. Mazlûm Ebdî jî dibêjîtin dawiya salê bû me ne dawî ye belkû destpêka bihêzbûneke zêdetir e, pêtir e. Di van şert û mercan de dawiya van her du aliyên bîne û berde û digel vî şerê li Helebê ev rûke çêbûyî pêşî çend rojan hêrişên hêzên ser bi hikûmeta Sûriya li dewrûberê bendava Tişrînê çêbûyî. Em çaverêyî çi bîn? Min re got yanî ev hikûmeta ew berpirsyarên Tirkanê li hev gavên nêzîkbûna wan her du aliyên a rêveberiya xweser ew qesede yan jî îva hikûmeta demkî yan jî din ve dixwazin vê alozî rû bidin û şer û pevçûn çêbibin. Lê ez texmîn dikim hev şerê bisekinê ji ber guarantorê wên Amerîkî ne û Fransî ne jî heta Brîtanî jî hene. Ê rê nedin ev şer û alozî berfere bibin. Yanî dema berî vê jî me dî rojekê bi hev ketin dîsa sekiniyan û em jî wek dibîn vê pirsgirêka Sûriyê bi rêka xelkê Sûriyê yanî çi qesede dibe çi rêveberiyê xweser dibe ew hikûmeta demkî dibe. Mezlûm Ebdî dibêje eno ev dawiya salê destpêka sala 2026 Pirsgirêkên Rojava ê çareser bibin, em jî dibêjin ew rast e, lê hikûmeta Tirkiyê dixwaze gef li Rojava bixwe, li Kurda bixwe, naxwaze mafê Kurda were tesbîtkirin di destûra Sûriyê de, dixwazin Kurd xwe hel bikin, bê hêz bimînin, bê hal bimînin, ji ber ku xwe radestî çekê xwe radestî hikûmeta Sûriyê bikin, yanî ew tişta jî bi berçav dî li herêma Dirziya li Siwêda, ew ber ava Sûriyê li Elewiyan, lê hêza Qesedê hêşt ge ew heta niha Kurd werin parastin Baş e li Hêja Rojavayê Îbrahîm. Kurdistanê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Gelek Ev yan spasiya te dibînin dikem Hêja Îbrahîm Qesedê. Şêxo, Rêveberê Rêxistina Mafê Mirovî ya Efrînê zor spas.